وڵاتێ تا شەر دەبە ji şer birevî koçber bibî cihek tune ve têde bimînî xweşiya jiyanê nehesî lê bixwînî bi ser kevî bibî yekem xwendekarê herî serkeftî bû li wir li vê derê li Başûrê Kurdistanê Kurdekî koçber e ji sedî 97.3 elemat anîne û berê xwe dide zanko û bibe doktor bijîşk. Ez behsa Beşar Yusuf dikim, xortekî ji Kobanê ye, di malbateke heft kesî de mezin bûye, tenê du odayên wanên biçûk hebûne, ji bo xwendinê malbata wî diya wî bavê wî odayek dane wî lê nav odaya 2 metre bi 2 metran e weke hucreyekê yanî. Di wê odê de xwendiye û di nava Kurdên Rojavayî Kurdistanê de ku li Başûrê Kurdistanê dimînin yekemîn derketiye. Yanî hema nêzîkî sedî set aniye. Rengînê berê xwe da malê mala wî xwest bizanibe di çi rewşê de yekem derketiye. Di vê polê de pola 12 zanistî li kampa Basirmakû dibistana Rojavayî. 21 xwendekar dixwendin. Ji wan 21 xwendekaran 5 xwendekar serkeftî bûn. Ku yê yekem li ser astê vê dibistanê, duwam bû li ser astê perwerda Şeqlawa, her wiha yekem bû li ser astê xwendekarên penaber yên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin. Ji bilî her 21 xwendekarên pola 12 beşê zanistî, 5 xwendekarên wêjeyî jî li vê dibistanê hene, lê kes ji wan bi ser neket. Herduyên yekem yên beşê zanistî birana, ku yek ji wan 97.3 bi dest xistiye û yê din jî 92.6 bile bi dest xistiye. Xêzanî Kak Beşar ka pîrozbayî lê yekeyn hemûyan yani çend qutabiyekîan heye li qutabxanekeman hemûyan bi pileyê yekem û duwem derçûne birayekî Mihemed Yusuf her polî 12 bû bi dereceyê meedelî 90 her wiha Aldîn Yusuf polî 11 bû evîş bi yekem derçû li qutabxanekeman li polî 11 zanistî. Beşar ku xelkê bajarê Kobanê ye, li vê mala ku nexaniya û ne jî kone dijî. Wî û birayê xwe di odeyekê de ku mîna zindaneke takekesiye dixwendin û li ser textekî spî siba roja xwe dineqişandin, da ku bi nimre û xwendina xwe azadiyeke bêsînor bi dest bixin. Vê xurfê de me hemû tişt dikir, razanan me û xawa me hemû diverdim. û sualê wê zehmet hebin yan madem bikûn zehmet bûn erê me çûna ser internetê me çi YouTube istixdam dikir, me internet istixdam dikir û masadirê me jî yani ecnebî jî hebûn, Kurdî hebûn, Erebî hebûn, yani المهم bigin gaya xwe, eno gaya me çi bê em bigin wê. Bavê Beşar bi ked û xwêdana xwe dixwaze zarokên wî di xwendinê de bigihne astê herî bilind. Ew bi şev û roj li hewlêrê kar dike û bi tenê rojên înan di nav zarokê xwe de derbas dike. Dayîk jî kevaniya malê ye û qet derbasî xwendingeha nebûye. Zilm li xwe dikir û bi xwe diteeban bes ji bo xwendinê ji bo xetirê ku ewana mustaqbilê wan em bibe yani le'enno ez feşilî min nexwest ewana jî wek me bibin yani. Xwendin berî her tiştî ye. Yani dibêm însan bê xwendin însanekî kor e yani. Ku de herê insan divê xwendin derûrî bînsên gerek e. Ez dixwazim tiştê rind bin, ez dixwazim ê rind destim we kevin. Mustaqbilê xwe rind be înşallah ez dixwazim ê rind be. Walla ez bi xwe me xwendin nekir. Zarokê me dikirin walla cî teng bû işte. Mîvan dihate zar aciz dibûn. Me digot walla zirim aciz mebin. Mam çi bikin e. Serkeftina xwendinê yek ji tiştên herî şêrîn e di jiyana mirovan de. Nexasim dema mirov penaber be. Wê çaxê ew xweşî hîn zêdetir û mezintir dibe. Encamê xwendina wan di odeya 2 metre bi 2 metran de asoyên jiyaneke berfireh li ber wan vekirin. Rengîn Şerro, Rûda û Kampa Basirma.